Malbata mero wextê ku mero xwedî dike mero hîn dike ser rêzgirtinê ji însanê ji xwe mestir re. Dihêl ku em îhtîrama însanê ji xwe mestir re bigirin. Lê rastî însanên hene ew bi xwe îhtîrama xwe nagirin ji bo ku mero îhtîrama wan bigirin. Însanên hene ser programê înternetê ez wan dibînim, însanên mezin in, emrê wan 50, 60 sal, 45 sal, riya wan spî bûye û derdikevin ser programê înternetê bi zarokekê tehediyekê çêdikin. Ji bo ku şehadiya gulekê bikin ya ji bo ku yek gulekê bavêje ya çend werqekî jê re bavêje weke hediya, wê derkeve xwe bike qundere li ber vê înternetê han. Ji bo xwe dê gulekê bavêjin wê raş satla avê ser xwe dake, satla mas ser xwe dake, qehwê ser xwe dake, wê xwe bike sicade li erdê. Wê ew lawkê piçûçik wextê ku ev ê xitiyar bixe sire wê rabe hukmekî lêxe û derkev reqsak şerqî pêş alimê biraqise. Wê wî bike ne tiştek li pêşiya alimê û ew gelê han giş lê dinerin. Û ev ê han ji bo sentekî kari xwe wilo bizilîne. Hûn çawa dixwazin ez rêzgirtinê ji vî însanê han re bikim ev ê ku wî rêzgirtin ji xwe re negirtî û ji emrê xwe re negirtî û ji ê berdora xwe re negirtî. Ev însanê hanê çawa dixwaze zarokê wî rêzgirtinê jê re bigirin û ev însanê berdora wî wî qudwe bigirin. Wextê ku ev ê han bi xwe ser înternetê xwe kirî ne tiştek. Wextê ku zarokekî wî bî û van vîda biqulpîne û vîda bavî di pêşiya wî re derkevin û bavî xwe kirî qundere ji alemê re ji bo ku gulekê jê re bişîne yan ji bo ku hediyekê jê re bişîne. Satlê maz ser xwe da dike, tiştek xwarin li malê neştî yê li ser xwe da kirî. Xwe kirî ne tiştek ji alemê re. Wê derkeve xwe weke pîreka biraqisîne wê kêlekê xwe bihejîne ji bo ku alem gulekê jê re bavêje. Wê çawa zarokê wî rêzgirtinê jê re bigire. Ev însanê wilo gerek mînek bana ji însanê berdora xwe re ji bo ku rêzgirtinê jê re bigirin û wî bibînin û ji xwe re jê hîn bibin. Lê ev însanê hanê ana bi vî rengê hanê xwe didin nîşan, kesek nema rêzgirtinê jê re bigire. Însanê ku wî bibînî jî wê tifêkê ser van efalê ku dike. Berê zaroka ê berdora xwe û ê ji xwe mestir qudwe digirtin. Lê ana ku ê zarok te bibîn wê tif tekin. Wê bê wer ez te bielimînim. Wer ez hefkê aqil bidim te ber ku aqilê te kêm e. Ku aqilê te ne kêm be ana te wilo li serê xwe nedianî. Di demekê de ev ê mezin perwerde didan zarokan. Lê ana zarok perwerda didin mezinan. Eyb ji xwe şerm bikin. Ew aqilê ku di serê we de û ew emrê ku hûn giyanê ne, ne ji bo ku hûn derkevin ji bo zarokekî we bihizîne û bihên ku hûn kêlekê xwe bihizînin ji wan re pêşiya alemê. Ya hûn kîse qehwe ser xwe dakin ya satlek mast. Eyb e. Hevkê aqilê xwe pêş bixin û bihên ku însan we qed we bigire. Ya derkevin ser vê programê înternetê tiştekî baş bidin nîşan, tiştekî hêja bidin nîşan ya jî vê qirêja xwe, zikê xwe dibihêlin û xwe dernexin pêşiya me. Ji ber ku hûn exlaqê zarokê xwe jî xira dikin, hûn însanê berdora xwe jî dihêlin ku nerînek pîs li we minere û tif û cihê we kin. Di vê dema ana de hûn emrê we 45 salî hûn van tişta wilo normal dibînin lê wextê ku ez weke xortekî bi vî emrê xwe de ez li we dinerim, rastî ez li ber xwe dikevim û çawa ev însanê wilo bi vî emrê han wê derkevin xwe wilo bizilînin ji bo zarokekî ji bo ku gulekê yek jêr bişîn ya eyb e eyb e ji xwe fedî bikin. Ev programê înternetê gelek însan xera kirin rast. Tiştekî bidin nîşan ku heger gelê we jî pê pêş bikeve. Ne însanê ku li we minere ew jî bo xera bibe. Eyb e xwe pêş bixin û dûrî vê qirêja han herin. Belkî hîna zarokek heye we qedwe ji xwe re girtiye. Lê ku hûn vê rêya han dewam bikin hûn ê wî zarokê han û exlaqê wî zarokê jî xera bikin. Û gelek spas.